Ji bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû pêşberî we ne. Belê temaşevanê me em îro li bajarê Hesekê ne, yek ji wan helbestvana ku navdar e li Rojavayê Kurdistanê him jî berhemên wê ne tenê li Rojava li Sûriyê û derveyî Sûriyê hatiye belavkirin. Xebateke pir mezin ji bo helbestê hatiye nivîsandin. Her tim xewn û xeyalê xwe em bêjin hizra xwe di warê helbestê de aniye ser zimane. Hestên xwe bi awayekî gelekî baş û guncav di helbestê de aniye ser zimane. Her çendî helbest bi zimanê erebî hatiye nivîsandin lê rengê jina kurd di helbesta xwe de derxistiye holê ye. Yek ji wan helbestvana me îro ku em dixwazin bikin mêvana xeleka xwe û demeke xweş û geş pê re derbas bikin. Mamoste Hena Dawud e. Tu bi xêr hatî mamoste. Spas, memnûn dikim. Xêra Xwedê li we be. Gelekî spas mamoste em kêfxweş in te wexta xwe veqetandiye ji bo me. Spas memnûn. Ez jî kêfxweş im îro ez mêvana bim bi hêvî bim mêvanek sivik û ew yê bim. Sağ be gelekî spas. Mamoste hena her me di dîmenê te de dîtî di ragihandinê de pir cara derketiye te pir behsa helbestê wan jî kiriye. Rastî jî me wek ekîba bernama Asûn Wêje me xwest ku em îro taybet jî Hema behsa jiyana te bikin, karê te, berhema te, xebata te. Rast e gelek hevdîtinên te hene, him em bêbêjin televîzyonên ser asta navdewletî jî him jî li Sûriyê jî. Lê ez dixwazim ji bo temaşevanê me destpêke bizanibin mamoste Hena Dawud ji kur ji dayik bûye û ji bi xwe ji kîjan bajarî ye? Ji xwe dubare spas ji bo we û kêfxweş im. Em bi hêvî bin xeleke ku lo xweş be em karin gelek ji bînin ser ziman. Hena Dawud jinek Kurd e, keçek Kurd e ji Rojavayê Kurdistanê ye. Bi bi esil xwe ji Amûdê ye. Em Amûdî me. Ez vegerim bav û kala em ji Farqînê ne. Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê ji Farqînê ne. Silîvî me. Yanî ji bo çi ez dibînim Silîvî da tînim ser ziman ew tînim ser ziman. Ji bela Silîvî mewrûsek em wek dizanin çîroka Siyamend û Xecê. Ew Siyamend ez Hefîde Nevîna Siyamend im. Fe ez tînim ser ziman mewrûsekî yanî wek dibêje erê erê teman temamen yanî ez vê dixwazim em. Fe wek jinik Kurd yanî mewrûsekî cînata de heye. Hala ku ji ne ne ji rêzê, hala ku ji temerudê ye, hala ku ji hestê zêde ye. Ji bo wilo ez bînim tînim ser ziman. Jinek Silîvî me li bajarê Hesekê ez jiyan dikim. Mamoste tu bi xwe ji Amûdê dayik bûye? Na ez bi xwe ji Mufariqê a xweş no ez ez xwe li Dêrê Dêra Zorê ji dayik bûme. Çim dema wî dema wî çaxî ev bavê min û dayika min li wir kar dikirin û li wir ji dayik bûme û salek min tên Hesekê tên bajarê xwe. Bajarê Hesekê ê ku wek hûn dizanin û temaşevanê me hê zanin bi pêkhatiyê xwe bi ol bi ew bi zimanê pir zengîn e yanî fe yanî biçûkaniya hena Dawud cîranê Ereb bûn cîranên Xristiyan bûn cîranê Aşûr bûn Kurd bûn yanî ev îro ro ew giş di hundirê hena Dawud de wek jinek Kurd Ev gişî tê dihat çandin. Tesîra li ser helbestê, ser wêjeya ser medresa me, ser ser fikr û û baweriyê me em bêjin nebêjin bi mir ma heya îro bandor dibe heya roja îro. Yanî kurtasî ez vê karim bêjim. Malbatek bi fikrê xwe komînîst bûn. Wek kesê di cîlê me de, di emrê me de pirê me malbatê me pirê wan komûnîst bû. Tesîra vê îdeolojiya han jî ekîd li me kir û îhtîmama bi xwendinê timî kesî dixwestin wilo kesî wilo yanî bêtir Xwendinê mijûl bibin, bi wêjeyê mijûl bibin, bi helbestê mijûl bibin. Fe ev derdor bi giştî ev bû, malbat ev bû. Yenî Baş e mamosta ez vê jî bêjim ji bo temaşevan bêtir têkevin wê sûretê. Te got tu ji xwe Dêrezorê ji dayik bûye. Ya. Lê girêdana te Amûdê çawa ye? Tu piştî Dêrê hatiye Amûdê yanî tu. Ana jiyana min na li Hesekê e lê hîn malbatê me li Amûdê ne. Fe em bêjin carê dibêjim xuyayê girêdanek cînata heye, girêdanek lêvegerek heye, lêverek lêvegerek ne bi destê yekî ye yanî hem di aliyê cînata de hem di aliyê hezkirinê de hem di aliyê hesta de. Fe pir teban wek mirov, wek nas, wek civaka Amûdê em tê jiyan heyata dê tê jiyan nebû me lê dan û stendin û têkilî baş ji xwe dike û tesîr bû jî heta li fikrê me em çi dixwazin bêjin em çi ew bikin û me ma tê de. Baş e eger mirov bêje hina Dawud li Hesekê çi qasî jiyan kiriye yanî bi temenê xwe çi bû ji dêrê hate Hesekê? Na pir biçûk bûm. Pir biçûk bûm ez bi yek salî bûm yanî yek salî bûm. Ên demekî xwendina te hemû li vir derbas bûye. Zarokbûna me, xwendina me, mezinbûn, muraheqê û heta ê roja îro pirê min li Hesekê. Qey sal mesela em diçin, em tên, em digerin ji dervî Rojava, ji dervî Sûrî. Li ji dervî Rojhilata Navîn jî lê lêvegera me li bajarekê bajarê ez timî dibêjim yanî Medînak Mensî lilesef yanî yanî evaya pir ji bo min biêş e û bajarekî pir ez jê hez dikim ji belage Dema tu bi besateta kesê Hesekê dibinere, miletê Hesekê dibinere bi besatet û dilgermiya wan û yanî yeka wek bingeha yekem ji helbestvan re çi ye ew dilgermî ye. Ji bo wilo ez bi vî bajarê girêdayî me. Baş e mamoste ez bibêjim em bêjin qonaxên xwendina te te çawa dikanibû hemû xwendina xwe te li Hesekê kir? Ji xwe ez çekî dijî bîn ber ziman ser ziman ez em destpêkê mektûm li qeyd bûn dûr bûn ejnebî taban ev pirsgirêka bajarê Hesekê na nasname erê nasname wan nekiriye ew te dî ana jî nû nû çêdibe. Lê me di israr dikir wek malbatek bi şer got yanî fikrayê komînîst bûn bêtir alî îştirakiyetê diçûn. Me israr dikir em bixwînin û kaxezin wilo yanî ne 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 fermî ne fermî me ser ew dikir. Min medresa Helîme Se'diyê xwend li li Hesekê di şûn re me temam kir edadiyê ev Seîd Sedoyê, Dûr Xirnatayê, Dûr Hê û em gen astekê em sekinîn di xwendinê dijbela tu bê nasname ye diva tu temam neke. Berî tu bigî zanîngehê. Temam in. Çûn re yanî me me hewland em yanî em xwe ji xwendinê qut nekin. Em astekê sekinîn cardî em vegeriyan destpêka şoreşê cardî tedî destpêka şoreşê çêbû em bibin ecnebî em çaxê 2012 de bûn ecnebî wî çaxî me berdewam kir. Piştî piştî wî qey sal yanî ibtîdaî û edadî û sanewî û mehed me sekinand dûr îca em bûn ecnebî. Û zanîngeha xwe te xwend. Îca min zanîngeha xwe xwend, taban wêjeya erebî min berdewam kir û dûrê master û meselê wilo me temam kir. Enî giş taban zanîngeh destpêkê me li Şamê siciland û divê ev rewşa Sûrî giştî krîza Sûrî ez vegeriyam min mecbûr bûn em vegerin Hesekê yanî. Ez dixwazim wê yekê mamoste hena bêjim ji bo temaşevan jî bizanibe. Rewşeke Sûrî gelekî zehmet bû. Mamoste hena çawa dikanibû di van rewşê zehmet de, di nav rewşakî gelekî dijwar de dest bi nivîsa helbestê bike? Tu bi xwe ji malbatê kesî bandor bû, tesîra wê hebû yan tu ji helbestvanekî ereb bin ya kurd bi tu jê bandor bûye? Ana evaya destpêkê min belgerîne yanî Hena Dawid kengî helbestê nivîsandiye. Yani ne ne di vê krîza ha de me helbest nivîsandî na yani di destpêka wek wek jinek nûhatî keçek nûhatî kurd nûhatî derdor bi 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 pir zimana diaxive bi aşûrî û bi erebî bi zaravayê erebî pir bira ez bêjim bi mêrdelî û bi şawî û bi kurdî û bi bi ev û bandora vê çanda gelêrî çanda civakî li ser Hena Dawûd çawa û înfîalatê jina nûhatî keça nûhatî kurd di dema her tişt qedexe bû. Nerîna te qedexe bû, şerm bû. Nedibû jin weqê se vekirî hestê xwe bêje, nedibû jin bi çîrokê xwe bêje bi rengekî vekirî yan digo şerm e yan digo na nabe. Nabe jî ser esasê civakê nabe, ser esasê ol nabe, ser esasê meselen cenderê nabe, jin û ne jin e, jin û zilam ev jî qedexe ye. Yanî ser gelek yanî bingeha jin nerî nayê dibû qedexe. Ji bo wilo di wê demek wilo de demek qedexe pir bûn. Jinek nûhatî pir bandor bûyî bi derdorê û bin ji bilî wê jî înfîalatê wê çi binivîsîne. Wê çilo terceme bike bîn ser ziman. Fe ji bo wilo dema wê Hena Dawûd destpêka xwe berî 25 sala ye yanî belkî bêtir Hena Dawûd dest bi helbestê kir. Heya çi astî wê çaxê em bên ew helbest bû lê nizanim yanî wek erê yanî ana bim tercemet erebî bin tercemet fi ewatif tercemet înfîalat tenê tu hestê xwe û ew kilicanê wê demê wê emrî tu tînî ser ziman bi şêwazekî wêjeyî û di malbatek de yanî xwendin û wêje û pirtûk pir bi qedr û nerx bûn yanî fe vê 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 asta han tu çi dinivîsîne baş e. Em vedigerin yanî ev ke dest pê çawa çilo yanî bandor bû teban ez carî dibêjim malbat û civak medresa herî mezin e piştre tê tu çi dixwîne. Min dît aliyê helbestê dibêtir meselen me wek eya Her kes li vir li Rojava û li Sûrî û li Rojhilata Navîn tesîr bû destpêkê bi Nîzar Qibbanî, tesîr bûn bi yekî wek Muzaffer Newab, bi yeka meselen jinik pir di aliyê jinê de kar dike wek Newal Se'dawî. Yanî ew mexzûnê tey fikrî û wêjeyî xurt dike. Ser Ferûx Ferxezadî yanî ez pir pêbandor bûm. Bingehek bû heta hişt di aliyê akademî de, aliyê xwendinê jî ez bi aliyê wêjeya erebî diherim. Û çûr me me temam kir wek bi kul em me piştre şuara el muallaqat me nas kir, me edeb el ebasî nas kir, me edebê hedîs nas kir û ev giş dibe mexzûn. Em ke hena dawid kê bêtir bandor dibe Bêtir ez nêzîkî Muzaffer Newab, Ehmed Meter ev kesê ne ji rêzê dinivîsîn, ev kesê li ser zulmê û desthilatdariyê de temerrud dikin û bi erebî dibêjin yeqlubûne aleyhim tawîla. Ez pir bi van bendor bûm ê ji Ji bilî wê jî Ferûx Ferxezad wek hestê jinê. Jinik pir hestiyar. Ez van bandor bûm. Û me berdewam kir yanî çawa. Baş mamoste ez di vir de bêjim rola malbatê. Yanî te rewş bi xwe got yanî zehmet bû ku jin biçe xwendina xwe bike di wan demê ku te dest pê kirîbû. Di malbatê de piştgiriya didana te, demekî didana te ji bo ku tu berdewam bikî? Bi taybet dê bi ya bavê kes. Belê ji xwe bav me zû di wî winda kiribû lê dê. Dê jinik kurdî normal bû bi ew bi hirwiya xwe yê kurdî bi ew cil û bergê xwe yê kurdî bi neqşê destê xwe yê kurdî keçin wê pir bûn sê çar keç bûn her yek yek diresimand yek alî yek li ew yê dixist muzîkê ziman Pir tiştên xweş hebû û vê dê dixwest van jina jin balkêş bin ne ji rêzê bin piştgirî dikir. Dayika min wek min got li bajarkî zimanê erebî jî tê de heye. Bajarkî wek Hesekê teban fêrî zimanê erebî bû. Dema dixwend bi erebî dixwend teban jê hez dikir, fêm dikir. Pê xweş bû jî keçik wê bi zimanê erebî. Pir bi min dayik destpêkê di çawa re dihişt pelkê min ew dikir. Diçû cem mamosteyê zimanê erebî digotin binerim bê ev keça em çi dinivîsîne. Helbest in ne helbest in çi ne? Nerxê çi ye? Çi jê lazim e? Li mamosta digeriya. Ev xwe yani çekî gelkî min bandor kir. Heya roja îro jî ew dayika Kurdî gi em wî nas dikin min dayika xwe dît. Dayika Kurdî bi îrade, bi helwest, bi piştgirî çawa bi fitra xwe, bi xwezaya xwe di piştgiriya zarokê xwe, piştgiriya jinê dike, min dayika xwe dît ji xwe. Yekem ew bû û a di jî yanî malbatan giştî yanî. Û pişt jî îro ro ez hevjînê me hevjînê min baş yanî li kêleka min sekinî wek piştgirîk aliyê di wêjeyê de di aliyê xwendinê de di aliyê nirxandina ziman de nirxandina mesen fikrê di helbestê de tu çi fikrê dixwazi biterihîne. Asta em pir bi hev nîqaş dikin e. Lê esas dayik û dayik. Baş e mamoste ez wan demên ku te helbest dinivîsandin tu dikanî mirov bêje hena Dawud hemû hestên xwe di helbestê de tîne ser ziman? A. Ji bela min min nirx gelek da. Bi her şêwazkî vekirî. Di wextekê de nedibû. û qîsîvekirî e. Di wextekê de jin nabe behsa laş bike. Di wextekî nabe jin behsa ol bike. Di wextekê jin nabe ê şerm e. Hena Dawud bi her yew şêwazkê vekirî û cerî û bihêz min kiş daxist ser ser pela. Pir şer bû. Pir rexne hatin. Pir derdor şer kir. Li cîna jê civak qebûl nekir û li cîna jê jî demê talî de, çend salê talî de qebûl bû. Ji ber bela zihniyeta civakê hat guhertin, ew yê hat guhertin û taybet piştî gijina me li Rojava ez bêjim fikrê wê Pir pêş ket, fikrê xwe pir guhert. Di wir de îca bêtir jinê qebûl kir. Berê tiştekî şerm bû. Û min ser vê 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 rêzê yanî berdewam kir. Temam hene Dawud da ber xwe ji destpêkê de te heya çi fikra xwe nameya xwe tu dikaribe bigîne û tu çi dixwaze di helbesta xwe de min ev da. Û ez her şî karim bêjim ez nameya xwe bi her zelalî, bi her hest hestiyarî, bi her hêzek xurt ez karim bînim ser ziman. Derîbayê çi bi bera? Û derîbe ekîd tê bide di wê wextê de hîn jî taban hîn min teqebûl tune ye lê baş yanî. Rewş hatiye guhertin. Temamen rewş hatiye guhertin û isbat kir û Heya talî civak newro girtî, teqebûl dibe. Rast e. Wisa ez dixwazim me yekê ji te yanî ji bo temaşevanê me bêjim. Heta di pirtûkên te de serenavê wê wek dibêjin bi erebî enwanê wê jî bala însana dikişîne. Erbeîne hezîmen we ene. Çima ev çîrok te çima ev nav lê kiriye? Ev berhema te ya çanda bû mamoste? Ev merhema min î a çara bû. Çara bû. Çara bû û pişt re jî ber yeka di jî pirtûkek di heye. Ew jî navê jî balkêş bû pir ser êşandin ji mir çêkir. Erbeûne hezîme we ena û pişt re jî recul wahid la yekfî. Her du ewro pirs çêkirin. 40. Mefhûmê çilî di mewrûsê me yê û di Rojhilata Navîn giştî û ê Kurda bi taybet mewrûsê gotina çilî wateyên wê heye. Dîrokî, mîtolojî, olî pir yanî wateyên wê hene. Mesela carê em çilkezî Mesela dema dibêje ez piştî ki yek wefat be mesela 40 roj 40 roj mesela zaroka çê dibe dibe çilî min biborîn dibe filan kesê ketî çilê xwe de yanî tu binere gelek tişt mewzûatê me Kurdî jî ev çelî girêdayî ya di Çend çend hezîmet, çend yanî binkeftin em tê derbas bin heyam digên çilî. Te vê mebestê daniye? Yanî her du bi hev re. Her du bi hev re. Yanî ev yekem û wek min got jî. Mewrûsê çilî di cem me Kurda pir pir bi nerx e. Fe ev mewrûsa ya ev çilaya û ez. Min çi ez çi giya mêdê min çi jê stend min çi li dû xwe hişt di çilî de. Jixwe di nav nav pelê pirtûkê de gelek çîrokê jina hene, gelek çîrokê civakê hene. Bi şêwazekî helbestê ya. Nivîsandine. Baş e mamoste te behsa van berhema kir. Ev berhemên di dest te de kes bi te re dibe alîkar ji bo çapê wê? Mixabin na. Mixabin na. Mixabin yanî saziyê wêjeyî kêm kêm û ez bi zelalî dibêjim yanî belkî ev gotina min gelekî neecibîne gelek kesa. Heger tu insanek serbixwe bi bê piştgiriya saziya û partiya Tim tu mecbûr dibi tu bi xwe tu bi xwe çap bikî. Yan jê pê ve divê digrêdayî bi bi partînan e bi saziyan êdî we çap bikin. Jê pê ve ez çap dikim. Û ez ji kesekî qudreta min hebû yanî ila hed ma yanî heya astekê ez çêkim yanî kêm zêde cana ez diaxirim meselen ji bo meselen rewşa aborî. Ez çê çap bikim bes talî e. Lê tiştê baş di me karî bû îro ro mesela ez pênc pirtûk ez çap bikim. Yek ji wan meselen pirtûkek jê îro ji muqteneyatê Mekteba Skenderiya ye ew pirtûk ser yanî şêwekarê me cîhanî Ömer Hemdî Malva. Taban yanî ew tewsîqî wesaqî ew kitêb. Behsa heyata wî dike. Yanî tiştekî gelekî baş bû giya bû muxtinetê Mekteba Skenderiya. Pirtûka min î talî jî Recul Wahid La Yekfî. Zilamek tenê ne bes e, ne bes e. Ev jî Ew çima pirsgirêk te got ji navê de derketibû? Ê mixabin yanî em vê bêjin di fikrê me de nana me got gelek qedexe heye di civaka me de. Di nerîna wan de jinek dema vê enwanî vê serenavî bike ew yê zilamkî tenê ne bes e. Yanî ji ne ji rêzê ye. Lê bes tu dixwazî nameyekê bigihînî. Temamen e te qebûl nebû. Û pir rexn bû, pir pir gotin min êşandin wek jin yanî. Lê a a herî ew bû dema min ev enwan ixtiyar kir destpêkê ez û hevjînê xwe rastiyê em bi hev rê yanî bêjin nebêjin însan bandor bi bi civakê re. Em ê enwan kîlo biterihînin. Hel em li gor rexnê vî enwanî ne? Eynî ev pirtûka gi li li Rojavayê em bêjin ser malpera gelek ew rexne bû, gelek wek me got bomba kir tu civakê biteqîne û a biteqîne jin e a herî zehmet e û bi navekî wilo yanî bi unwankî wilo. Eynî wêna li Mesrê, li Mesrê Muessesa Mubdiîn li Ereb ser asta Rojhilata Navîn xelata 2024 dan me ser yanî yanî berhemên bi giştî lê li ser taybet jî ev jî nirxandina wê ew yê wê mebest jê çi ye û piştre îca teban ew dikin digihiştin muesesatê di meselen Camia Iskenderiya zanîngeha meselen yanî Mekteba Iskenderiya û di wir ser esasê wê jî Doktora Fexriyê di Camia Amerîkî de li Qahîra yanî min girt ev ev şehada ji bo min pir ew bû. Li ser esasê vê pirtûkê. Em vedigerin çi mesela enwan carna jê bi sîlah zû heddeyne ya têkaribe pê yanî nameya xwe bigihîne civakê û tu pê re ew bike baskê pirtûkê yanî deriyê pirtûkê yekem e di enwan. Ji bo wilo sekna min cem gelek enawîna bi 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 cesaret bi rastî ez ê bêjim cesaret min dihew dida û baş bû yanî mesela deng vedida mesela fudûl çêdibû li cem civakê min gelek em got ev çi ye vaya Erê rast e. Recul wahid bo ji bo çi recul wahid la yekfî û û xêrî wê ji enawîna. Bê ku têkevin navaroka wê bixwînin ka Erê çi heye erê ev jî hebû e. Mane mişkila me mezin jî ev e. Em em teqyîm dikin û em dinirxînin bêgî em nas bikin. Lê li dewlet me dinewlo ne, li cînê dinewlo ne asta me em nabêjin em ew in bes asta dewletê nîdînî yê çandê û wêjeyê cuda ye. Baş e mamoste Hena, te texmîn dikir ku ev pirtûka te wê ewqasî nav û deng bide? Xen jî êrîşa. Min tewa na arasî min at bêtir êrîş danî ber xwe. Min êrîş danî bû ber xwe. Lê na min nedweqand rastî e. Mesela di mereda Qahîra Duwelî li kîtab di roja yekem de yanî ji mir mir axivîn ê xwediyê yanî çapxanê bi xwe ku nemayê pirtûk neman. Di Rojhilata Navîn jinek navekî wilo terh bike xerîb bû yanî. Di pişt re min nas kir ino nameya min giya. Yanî heqê xwe stend vê pirtûkê. Baş e mamoste hena dema me dere yanî ez dixwazim bernama xwe em berdewam bikin em hin cîkî din ên ji ber navenda Hilala Zêrîn in a li bajarê Hesekê gelek cihê wan guncav heye em li wê dekê xeleka xwe berdewam bikin. Tebî dibe. Mam Sehna em hatin vêrekê rastî ji cîkî wisa gelekî hêja paş em bêjin dîmenê cegerxwîn te bi cegerxwîn jî gelekî bihîstiye. Weke te di nava axaftinê xwe behsa Nîzar Qubanî kir. Di nava Kurdan de cegerxwîn gelekî nav û deng e. Mam se ez dixwazim wê yekê bêjim. Yanî kesayeteke weke te dewlemend, tu dengê jina Kurd, him dengê jinên bi giştî jî bi taybet rengê Kurdetî ye. Te ji bo civaka navdewletî da guhdarkirin. Gelo gelek kes dibe wê yekê pirs bike ji ber yanî kesayetiyên wekî te mirov rastî serbilind e li ber wan. Gelo mamoste hina ji niha û şûnde dikane mesela helbesta êdî bi zimanê Kurdî binivîsine ji bo ciwanên Kurdan, ji bo şagirtên Kurdan? Di serî de zî tiştekî dixwazim bêjim. Ana nameya me wek nameya me wek jinek Kurd bi çi zimanî bi yani am hum tu nameya xwe bigîne. Rast. Yani karakterê me, şixûsatê me tu behsa Ismaîlê Dîn bike û tu behsa Kolanê Hesekê û Amûdê bike, tu behsa ewê bike. Tê bi çi zimanî karib bigîne Derdor. Ez bi te re me awê baş bin mesela ez karibim bi zimanê dayikê ez binivîsînim ew lê di aliyê wêjeyê de astek mueyen heye yanî eceba ev kesî taban rêzgirtina min ji kesê bi zimanê kurdî re dinivîsîn giş û ez dixwazim min hewl da jî rastî ji bo ku ez bi zelalî bêjim yanî ez nikarim wek bi erebî ez tişta ew bikim bizîvirînim. Eceb ev tiştê tên gotin wek helbest eceb bira helbest in. Ya rast. Bira helbest in. Kî kar biqeyimîne, binirxîne asta vê helbestê çi ye? Ez nikarim yanî mesela ême qedexe bû berê em bi zimanê kurdî biştexilin. Tamam. Qedexe bû tu bixwîne. Qedexe bû navê me kurdî be. Ji bo navê pirê me ê cicîlê min pirê wan erebî yanî ev giş qedexe bû fe derfet nekir ki ez karibim piştî vê krîza Sûrî nû hinek derfet piştî rêveberiya xweser hat bi zimanê Kurdî ew çi mexzûnê me heye ji xeynî zimanê civakê zimanê wêjeyî ki ez karibim bikim helbesta Kurdî. Bera em xwe nexapînin rastî ez nikarim vê xwe bixapînim tê de ez wek Hena Dawid. Teban xêrî min çawa dinivîsînin çawa lê dinarin rêzgirtina min ji wan re û ez tevlî wan dibim ez her bijî ji we re. Bes ninarîna min de ez îro ro a muhim tu nameya xwe bigîne. Di li Mesrê paytexta wêjeya erebî herî dolemend û mezin tu rabi behsa Jinê Kurd bike. Kurda bike. Ew xwe serkeftinekî pir mezin e. Ev a îro ro muhim e. Tu behsa barîn bike, tu behsa hevirîn bike, tu behsa keziyê jinên Kurd bikin li paytextê bi zimanê wan. Bi zimanê wan tu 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 tecribak însanî, mirovahî, serkeftinê me û binkeftinê me wek wek miletekî Kurd. Dibînin ser ziman îro ro bi zimanê di nerîna min de pir tiştekî muhim e. Bi zimanê tevî ez karibim hewl bidim. Lê heya çi astê ez dikim mafê wê bidim evaya bi helbestik e çi qeysî ez karim a dijî yanî bi azadî ez yanî mesela helbestê mesela hestiyarî ye. Ya ew ew înfîala yekem bi çi zimanî derdikeve ew a herî heqîqî ye. Rast. Di vir de em yanî eceba ev çi yanî em Hena Dawid Misin az hewl didim bi Kurdî. Lê heya çastê ez ê heqê helbestê bidime bi Kurdî. Û tecaribin mezin hene li hemberî me, tecaribin zengîn hene li hemberî me di Rojava de û bi giştî yanî di ser asta helbesta Kurdî. Fe nikarim îro îro ro ez werim ez di gotina bê bikim ez ê mala bi helbest e. Hemberî me qamatin hene. Em îro ro ber hemberî cegerxwîn û nên. Ez ê îro cegerxwîn û li helbesta bi Kurdî dibêjim ez jî helbestek pîsik biborîne ez bêm ez wele helbestvanek bi Kurdî. Na yanî ziman û wêje astek wê yê însanî heye û astek wê ziman heye. Divê tu heqê wê bidê. Ji bo wilo yanî a min ji bo min a herî giring Ez mafê miletê xwe, nerîna miletê xwe, nerîna jina kurd, daxwazî û rewş û tabloya civaka kurdî giştikî ez karim bigînim di Rojhilata Navîn bi kesî bi milyara diştexilin bi wî zimanî ez bigînim wan kesa. Ev jî bi xwe tekoşînek îro ro. Û êma yanî bi rastî armanca min a herî yekem ev e. Baş e mamoste hana ev vê yekê bêjim. Yek ji taybetmendiyên ku tu helbestê dinivîsîne, tu dixwaze bi tena xwe bimîne yan jî di nava dora te qerebalixek jî hebe tu dikanî helbesta xwe binivîsîne. Yanî tu dizanî her helbestvanek taybetmendîkî xwe heye. Tu dizanî çi ye di nerîna min de yanî ew dema yek helbestê dinivîsîne wek dema yanî ew bi xwe ji bin wîladê ye. Wek birûskekê ye. Wek wîladê, wek tu ne, yanî tu nikar welayî tu tişta jê hazir bike. Na. Di ku de belkî tu di rêyek de be, belkî tu di civakê de, belkî tu di şahîkê de be. Te dî tiştek te diheridîne, te ew dike. Di nava kurdan de dibêje mêvanekî bêwext e. Yani wext jê re tune. Tamam eynî eynî tişt e. Rast e. Eynî belkî tu di şahîkê de be, di dîlanê de be, tu çekî xweşik li berê xwe bîne, fikre. Dû fikrê, fikre dû fikrê li bala te dikeve dibîne. Teban me got helak înfîalî ye. Destpêka înfîalê te dinivîsîn dû îcar li ser kar dike hêdê hêdê di alî ziman de, di alî sûreta de, di alî astê de tu kar ser berdewam bike. Baş e mamoste hena ez dixwazim min gelek pirsên me hebûn min ji te bikira. Lê hevalên min dibêjin dema me nemaye, dema me zêde de. Rastî ji kesê te min her bernameyê de got dewlemend e. Min pir dixwest em faydê jî sûdê jî ji te digirin. Ez vê yekê bêjim ji niha û şin de wek pirsekî dawî ez dixwazim ji te bikim. Çi bername li pêşiya te hene? Hîn jî ew hestên te, nivîsên te wê berdewam bibine? Di niha û şûn de pir mijar û pir yanî ew rewş û keza di di hundirê her kesî ji me de gelek taybet ev rewşa talî gelek tişt çandin û gelek tişt şikandin û gelek tişt nû xuliqandin. Îro ro divê Hena Dawûd wek yeka bar kewlo danî ser milê xwe divê pê berdewam bike. û ser bişuxule û bigîne derdor, bigîne ji dervî çarçoveya ge em tê de, ji dervî wê daîra ge em em tê de jiyan dikin. Îro ev Hena Dawud ev yanî mebesta wê, ev hedefê wê ye îro ro. Û teban bi eynî şêwazî, bi eynî medresê, bi eynî gotinê sehl il mumtenî besîtî lê Çi jî min qeymaxî. Qeyma rast e. Baş e, min got pirsa dawî lê ez dixwazim bi vê pirsê di pirsa ji te bikim di deqeyekê de. Tişta herî xweş, bûyera herî xweş di jiyana mamoste Hena de derbas bûye çi ye? Pirsek pir zehmet e. Ji xwe ji bo wê jî Pir zehmet e. Pirsek dema Hena Dawud yekem piştî gin bê nasname bû, bê ew yê bû, bê nikarî bû xwendina xwe temam bikiraya. Wêjeya yanî îcazê bil erebî stend ew fermî camia xwe xilas kir. Ev yek ya dijî dema li Mesrê min xelatek. Wilo min zin girt û doktora fexriyê min stend û kes wilo bi me şa bûn ne li bajarê min ne li welatê min ne li zimanê min ev jî pir bandor bû. Baş e lê di jiyana mamoste Hena Dawûd de tiştekî nexweş tarîxa wê de jiyana wê de derbas bûye çi ye? Her ez vê pirsê dikim mamoste tiştên xweş tiştên nexweş gelek in rastî jî mirov di jiyanê de. Erê ana tiştên cana jiyanekî de derbas piştî wê nema dimîne ew. Erê rast. Êm rastî yanî wefata dayika min. Di piştî wê re nema spas dedî dibê her her insanek nuqtakin qîlab di heyata te hewl de heye. Êm ji bo min ew bû ez pir hatim tiştin yanî ewaya û ji xwe koçberbûna malbata min û keza û bi tenêbûna li vir ma yanî pir tişt tê guhertin e. Bes ew nuqtak herî bi hena Dawid hat guhertin di hundirê wê de. Baş e, spas dikim mamoste. Rastî jî gelekî kêfxweş bûn. Em weke ekîba bernameyê Asoyên Wêje em te re man. Spas ji bo we jî bi hêvî bim xeleka me yanî ew sivik bi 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 kêf û xweşî bi ji bo temaşevanê me. Erza tu rehet bû mamoste hena di bernameyê de? Na memnûn ji xwe. Baş bû. Yanî pir yanî ji xwe civakî ye. Ez çima wê pirsê dikim ji ber tu pir cara ser ragihandinê derketiye te hevdîtin û muqabele pir kirine. Pir ew ew şên fêr bûne a dijî şêwazekî wilo sehl sehlî mumtene wilo rehetî heye û ev xweşî însan kare îbdaa bike kare bi zelalî biaxive yanî bê bê stresa kemîrê em bêjin nebêjin kemîre ew heye spas ji bo we ji bo bernameya we ji bo qenata we me memnûn dikim. Berê temaşevanê me yê bernameya Asoyên Wêje di vê rengê jî li gel mamoste Hena Dawid yek ji helbestvana me yê hêja û navdar li bajarê Hesekê em gihiştin dawiya xeleka xwe.